Mihrîcana Çanda Netewa Demokratîk ku bi pêşandana berhemên pêkhateyên herêmê li dar ket, di roja duyemîn de bi dawî bû. Di roja duyemîn a mihrîcanê de bi sedan şêniyên kantonan Qamişlo û Hesekê, endamên saziyên sivîl û leşkerî beşdar bûn. Di mihrîcanê de komên stran û govendê yên pêkhateyên Kurd, Ereb, Siryan û Ermen û hin komên ji Reqa û Tebqa jî berhemên xwe pêşan dan. Mihrîcan bi xelatkirina kom, hunermendên beşdar û berpirsên mihrîcanê bi dawî bû. Bi hemê pêkhatî, bi hemê cil û bergê xwe, bi seqafeta xwe, bi tevlêbûnê yanî ev tişta îro ro em li vir isbat dikin ji dinyayê re û ji hemî de dinyayê re ino em îro li vir çilo tevhev em bi hev re jiyaneke bi hev re kom dibin ser mistewa şîma ser Sûriye em hev bigirin em isbat bikin ino em bi hev re dieyişin em karin vî tiştî bigihînin her derê. Em tevlî vê festîvalê bûne. Ev festîval ji xwe roja duyemîn hatiye. Ev festîval gelekî xweş e û hemû netew tevlî vê festîvalê bûne. Ereb, Suryan, Aşûrî, File yanî hemû netew û Kurd yanî ev mehrecan gelekî xweş bûye û û em em bi rihê em em bi rihê çand û hunera demokratîk ya bajarê Hesekê em ê serokê xwe nizgar bikin.